Îsa Hesen. Li hemberî dabeşkirina harîkariyan ser awerên sinorê qeza Zaxo ji layê rêkxirawên xêrxwazî ve hin ji awareyan nerazî ne, ji ber ku navê beşeka wan awareyan di nava lîsta harîkariyan de nîne. Kêşa me ew e gelek navê cihê birîn, alem feqîr in, ewî ne muhtac bit nayê divêrê. Ha 5000 nav hesabê dibêjin jê birine. Êk ji wan ez im. Ev e pênc heyve min ne wergirtin. Ev e demekê de li gorî gotinên awareyan ewa pitir ew dil giran kirîn, navên hind kesan hatîne ji mêjwere akinciyên Zaxo ne. Min yê dîtî hindek şixosê te heyn eslen nazihê ne nazihin xelkê vêrê ne. Xelkê vê menteqê ne. Yê ji vê menteqê berî hingê hatîn berî şeş sala û heft sala û du sala û alem hemê vê dizanitin. Yê te hatîn vêrê te zaniyane vê gavê ew jî yê bî nazih halê wî bi halê min. Ev e. Ev harîkariye ji layê her sê rêkxirawên Bîno Dorcas û WHH ve têne dabeşkirin. Ji bo navên nehatîn, Qeymeqamiya Zaxo hewlên çareseriya kêşa wan didin. Me tensîqa kirî gel her sê rêxirawa ku wextê em dumahîk têt em sehkinê kîma em bi rêka muteferîqe wekî dibêjin em vana binvêsine ve. Li şîna her birmîleka gazê 200 dolar ji bo 9000 xêzanên ji derveyî kempa û yên di nava senterê qeza Zaxo de têne dan. Kojmê giştî milyonek û 800,000 dolar in. Lê nêzîkî 5000 xêzanan ji wî kojmê pareyî bêbeher mayne. Ji ber nebûna navê wan di nav lîstên harîkariyan de. Pitiriya awereyan jiyara wan a li ser dabeşkirina harîkariyan e. Lê dema ku di nava lîsteyên harîkariyan de navê yek ji wan a neyêt, zehmetiya jiyara awereyî ya wan a dijwartir lê têt. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.